Şoreşa Sûrî bandora xwe yî neyînî avêt ser tevahî warê jiyana mirovan û ji wan wara karê ku dibe li devera pêşesaziyê wek dan û sendina ku kesên wê deverê kar dikin bi şifêra re çawa ye û buhabûna nirxên pêdeviyên çaksaziyê û pirsgirêka wan çi ye. Ji bo bêhtir em roniyê bavêjin ser vê pirsgirêkê ez Jiyan Îlham berê xwe da devera pêşesaziyê û ev rapor ji we re amade kiriye. Merhaba. Lan selamat. Dikar xwe ji guhdarê hêviyê ku min nas kirin. Ez navê min Idrîs e, bavê Cîhan, şixulê min zeyt û dolab in. Belê birêz Idrîs, dikar ji me bêjî bê çi cudahbûn ya nirxa yê aniha û ê berî şoreşê? Walla ê berî şoreşê gelkî erzan bû. Zeyt bû wala dolab e, yanî es'ar min gelkî remzî bû. Es'ar min baş bû. Bis ana es'ar 25 daf hatî ser. Hatî ser dolaba jî û hatî ser zeytê jî. Belê gelo ev buhabûna van nirxan gor daxwaziyê şofêra yan na? Ne li gor daxwaziyê kesî. Ne li ê şofêra ye û ne ê em kar dikin. Gelo dema hûn van alava yan dolaba bi zeytê wekî dema hûn peyda dikin çi zehmetî gor derbas dibin? Xwedê zehmetî zor in. Yanî heta ji Helebê bê meselen ya Şamê bê bigê vir Daîş heye û Cebhet el-Nesra heye û Cêş el-Hur heye û Cêş el-Nîzam heye û gişt gişt pera distîne. Heta digê cem me es'ar dibin xeyalî yani. Es'arên zêde çêdibe yani ji tade. Ev alav yan zeyt wek ê berên yan cude xeyirî? Na cude xeyirî ye. Cude ji sedî bûye hefteyê. Birêz Dirîs dikare ji me re bêje bê çi zehmetî bi wer derbas dibin dema tu karê xwe radibe? Di wexta em karê xwe radibin ino kahrebe tune şixulê me gelkî zehmet dibe. Ino kahrebe tune vê em welda bişixulînin. Em gişî giş xisar bi xisar. Em ê mazotê bînin mazot jî ne paqij e. Weldê me jî xera dibin yanî gelkî zehmet e karê me. مرحبا. عليكم السلام. فيك تعرفنا على حالك؟ اسمي محمد احمد سائق تاكسي. استاذ محمد انت كسائق كيف شايف تعامل اصحاب محلات الصناعه معك؟ يعني بالاسعار. طبعا يعني كل محل عم يعطينا الشغله يعني بسعر يعني نفس القطعه كل واحد بسعر ما حدا عنده تحديد اسعار يعني ما في هيك شيء وكله يقول والله اسعار غاليه وعم يجيب من عند داعش وما ادري من وين وعم يغلوا علينا. مرحبا. اهلا وسهلا. تعرف guhdarê hêviyê fê min nas kirin؟ عزيز محمد سراج يوسف السرية كورنيش محل على ماي قطعة تبديل. Belê birêz Mihemed dikare ji me re bêje gelo çi cudahbûn di navbera nirxên van alava berî şoreşa Sûrî û piştî şoreşê? Xwedê berî şoreşa Sûrî es'ar gelkî baş bûn û erzan bûn yanî însanên feqîr wesîlak bû sewan motor be sewan seyare be sewan çi be es'ar bi şekil am baş bû. Teban ev ezmahanê te'del her kesî kir her yek bi rengekî bes îca li vê dekê ev ka ixtîsasê me û ka sinetê me ew yanî qet'e zehmetî pêde dibin û buhabûnê û wek mesela îhtîkarê çêbûyê û Belê dema gon va alava peyda dikin çi zehmetî wer derbas dibin? Xwedê zehmetiya wê na pir yek jê qet'e peyde nabin ku qet'e peyde dibin jî bikûn tacirek ya do sûkê de ne ev tacirana jî îstihkamiyê me ro dikin. Yek jê meselen we bê es'ar we îro şiklekî bite sibê şiklekî bite tê here we bê dolar buha bûyî tê here we bê meselen bikûn rê nexweşî yanî gelek esbab hen vana giş sebebin es'ar buha dibin û se'ra qet'a bi şekil am sewan ê motora ê seyara am es'ar muteqellibe û zêde dibe û kêm nabe. و ev muşkila anê te'del millet gişî dibe. Gelo dema ev şifêr gotin cem we dan û sendina we bi ware çawayê dema got şina alavan dibînin se'ra we ya nirxê wan gelkî buha ne? Dê yanî çilo dikin ew jî netîca es'ar hem tişt buha bûne teqebul dikin netîca dibînin weda wilo buha bûye bes zehmetbûnekê feqîr in. Yani heyatê mesela qet'akê tebdîl xiyar dixeyrîne heya got ew qet'a nemire yekcar naxeyrîne netîca nû buhayê. Belê birêz Mihemed dikare ji me re bi awayekî berfireh bêje bê çi zehmetiyê we derwer derbas bin dema gon va alava peyda dikin? Xwedê zehmetiyê wana ewil zehmet anaka berê rê vekirî bû ji na ji Şamê riya Helebê em ji vê dekê meselen çû medwesa me tanî bi destê xwe me tanî. Niha tacirekê wê hetê her cem we bê şixulê isbu'kê wê bê we bê mehkê bê wê bê se'rekê wexta tê ji me re ca se'rekê din didim. Meşakil rê ne wê nizanim filan tişt wed'e nexweş wed'ê rê nexweş îca ev es'ar zêdebûn û pêde jî nabin ew qit'ana yanî tê bê qit'e pêde nabin qit'en hene yanî zehmetî. Gelo çareseriya vê pirsgirêkê wê çawa be? Xwedê ev ya yanî ez dibêjim keraya min şexsî ev e divê em gişt miteawin bi hevdû re em giştik bi hevdû re heya ku ev wed'ê hanê hel bibe yanî ev em giştik dest bi dest bi heya ku em alî hevdû bikin. Yanî îro ro ez heyek bê cemê heya jin bê ez karibim musaeda wîna bikim bi tişkî hindik bi buhabûnê ez tînim bes yanî herêk vê me ro musaedê bi hev re bikin. Merhaba Şirin. Serçava. Dikar xwe ji me bidin naskirin? Ez Selah Bavê Ronî me. Karê min firotin û xiyar zeyta siyarayê. Belê birêz Selah, hûn pêdiviyên çaksaziyê hûn çawa peyda dikin? Em peyda dikin bi yanî bi zorê taban. Du hene ticar micarê biçûk here di rêkî zehmet jî ev kîlo tînin û vî tiştî dihêlik ew jî ser me biha bikin. Berê kîlo 50 wereqî bû ana bûyî 500 wereqe a herî erzan zeyta me. Bi muqabil şehm jî xiradê dî jî hemû qetayek tiştê ji me tê. Bihabûna ew tînin wê biha bidin me em jî mecbûr in biha bidin alemê bidin xwediyê wasiya. Gelo bihabûna nirxên wan dema ku em bi xelkê re dan û sendinê dikin razî ne ji vê bihabûnê? Xwedî ew jî di vir de ne û nas dikin bê çiloyî û çawayî û çilo ji me tê û çi ezabî û çi bihabûnê. Ew jî yanî qebûl dikin mecbûr qebûl bikin. Bes gazinawa şikî heyên û tiştê baş nema gelek tên. Tiştê tên di riya Iraqê tên, di riya Kurdistanê, di riya Tirkiyê. A nuya qenc berê hebû nema tê ana a satko bû. Alem gelek jê razî bûn. Ev şê tiştên hene bes bihan ew jî tiştên şixulê derve ne ew jî bihan û ser wa jî giran in. Yanî berê seyareyê xwe xiyarayê kamil dixeyirandin şixulê di 300 werqî dikilif. Ana bûyî 3000. Gelekî zêde bûyî ser wa jî û em jî mecbûr bûn bidin wan. Birgolo ser me yî. Belê gelo dema ku hûn va alava peyda dikin çi zehmetî gor derbas dibin? Ewqa zehmetî tune ne. Neyê baş in em mecbûr in bînin. Tiştê li cem wan hene ev hene. Tiştê hazir hene. Tiştê hebe sûkê ji me tê.